Mamoste Besîm dem baş beriya hemû tiştekî. Hûn weke penaberên Rojavayê Kurdistanê tu weke serokê encûmena em bêjin kempa Basirma ya penaberan duh we xwenîşandanek encam dabû daxwaza başkirina rewşa kempa kempa bikin. Niha kempa Basirma çi kêmayî tê de hene? Ew xwenîşandan ji ber çi hatibû lidarxistin? Daxwaza çi tê de dikirin we? Bêhtir. Kerem ke mamoste Besîm. Baş e. Ji ber ya ez niha besa kêm û kasa bikim, ez ê di şixulê deqekê tenê ez ê besa wet'ê kampê bikim. Belê kerem ke. Bi şekil am. Ev kampa hanî zanî ededê nexweşa tê de û yê nexweşiyê dîvdirêj û yê kêm endam ekber nisbe nav hemî kampa de ev li vê dê heye. Ev nuqtek. Nuqta dê duwa nisba feqîrbînê di vê kampê de ji wa kampê dî bêhtir e. Nuqta sisêya zanî ev kampanê ji wa kampê dî dîrtir e. Yanî yek bivê bi karê herê bi şixulê zanî meselen Hewlêrê wa dere teban şixul va dere kêm e nîne. Herê bi şixulê zanî ratibê yê şixul yê amil 25 hezar e wê heqê tombêlê zanî şixulê 305 hezar e tê. Ev e nîka hêkî bi şixulê. Mewdûa melefatê îade tewtîn e. Mewdûa mistewsif ji wê dê rabiye çûwe. Mewdûa zanî yê Xwendinê ye. Yanî ser van nîqatê henê hemîşka ser vî esasî me berê xwe da em û wa kampî dîtin wa birayê me yê a penaberê zanî li wa kampî dî em çûn dixine bi sekinin zanî ji ber wet'eyî û in û dîsa vegerê ser xetê ev kişandina wî û xwe kişandî wekû munezemat wekû UN Mamoste Besîm niha niha li vê derê yanî li nava kampa Basirme çi rêxistinê xwe vekişandiye? Bo nimûne deh ya Kewrigoskê behsekê me ya avê dikir, behsa tenduristiyê dikir, digot piştevanî dî jê re nayê kirin, behsa xwendinê dikirin, pakkirina nava kampê. Li Basirme çi kêmayî sereke tê de hene êdî rêxistinên ser Netewên Yekgirtî ve her cure rêxistinek bê piştevaniyê lê nakin. Ew çi kêmayî hene niha? Belê. No ser mewdûa ya kêmaya yek bi yek ez ji te re pê veherim. Belê kerem. Mewdûa ya ya yekem zanî mewdûa melefatî îadet tewtîn. Melefatî îadet tewtîn ji me hinek hene ev şeş sal e û nexweş in emeliyatê wa û muhetacê emeliyatan e li vê dê emeliyatê wa nabin. Mixabin ev e Tirkiye zanî ji xîlalî şeş hêfa heta salekê melefatê wa heyî cê de diçin li vê dê ev şeş sal e heft sal e neçûyî. Belê. Ev ev nuqtek. Nuqta di duwa meseleta mewdûa ya te'lîmê. Ya te'lîmê weke niho mamosta Elî gotî û ji ber yan duh jî me besê kir zanî li UN. No UN tehdîden UNICEF xwe kişand meseleta rewatibê wa. Xwe kişand meseleta zanî alîkariya zanî ya wa qilabê medresê de. Heta UN textê dike meseleta demcê. Xem nake meseleta demcê em neditin ino em ê aha demc bibin diminê mujtema de. Bes li wê dê nuqta sereke heye ino yê me em ê ser çi esasî demc bibin. Wextê heta niha em talib laci'in em ne laci'in. Wextê ebsat hiqûqê yê penaberiyê zanî UN nadê me. Em ê ser çi esasî demc bin. Em 50 sala li wê dê mînin em ê dîsa mînin talib laci'in. Însanê yê laci bê hiqûqî kamil mehfûz in. A niha em laci van UN nedikarî xwe bikişînê. We ne UNICEF, ne UN nedikarî û yek munezemat dikarî xwe bikişînê ber wet'ê penaberan. Niha ez ji te re mîsalek besît bînim ser wê nuqtê. Her sal her sal kombon çêdibe li Warso ser meseleta wa duwel Elmanî he. Yê me çiko hikmeta Bexdayê îtîrafê me nake weko em penaber in Sûrî li vê dê ne. Dewletê mane li Warso her sal li wê dê meblexekî muheded tehdîd dike mebalixin mezin in xeyalî ne. Mixabin tiştek ji wan mebalixa nayê zanî ji vê dê re ke ji meselen teslîmê hikûmeta herêmê bi dixine parî alîkariya me bike UN her divê barê xwe sif bike her bike sifra hikûmeta herêmê de. Em spasiya hikûmeta herêmê dikin zanî ew jî û dezgeha xêrxwaziya Barzanî jî texsîr nekirin me re. Bes mewdû çi heye tê de? Barê hikûmeta herêmê bi xwe jî zanî giran e. Mamoste Besîm, ez ê bêm li ser warê xedemî em bêjin. Ji warê xedemî ve av, kehrebe, çi li kempê kêmasiyê hene? Yanî di wir de daxwazê penaberan çi ne? Mewdûa ya kêbokasa zanî me hinek babet me besê kirin ew mewdûa ya avê ji ber ya niha kêmasî gelek çêbîn bîma eno Ew jî Munezema UNICEF ji ser salê ve zanî xwe kişandiye mewdûa avê, ew temwîl dikin, dema wê dikin. Bes li vê dê em teqrîben ji beriya niha bi demekê em teqrîben zêdeyê 10 roja kampa ma bê av. Vê nuqtê de rastî jî em spasiya dezgeh û muhafaza dikin û mamosta Serhan zanî karîn zanî bi rêya muhafaza çareser bikin heta zanî UN karê nû munezemekê a di vê cîbarî rakê. Mewdûa ya erzaqa, erzaq ji berê niha min basa wed'ê kampê kir. Exlebê kampê zanî exlebê we mehtac in. Niha ma eda bi yê erzaqê xwe werdigirin 105 aîle ev zêdeyê çar pênc sala zanî erzaqê we mehrûm in ji erzaqa. Di vê feqîrtiyê de. Ser de jî meselen munezema WFP çavê lê ye ev însanê erzaqê xwe werdigirin ser vê sedî sih tinê yan 20 heta sih wa bêhlê wayê tî jî we ma mehrûm kê. Heceta ino tewîd nîne ino wela ev dema hinê hemî wê berê bikeve Ukranya. Bes bil muqabil ev berê tên tehwîlkirin ew meselen dewletê yê diwelê maneh ji ber penaberê Sûrî re. Çi re nê hesetek nayê xesandê teslîmê hikûmeta herêmê nabê dexilê karê alîkariya me bê. Yanî gelek nîqat hene. Mewdûa paqijbîna ya kampê ye. Paqijbîna kampê ew jî zanî UN zanî tewîl sekinandiye. Yanî dîa em bi rêya meselen dezgehê bi rêya belediya Basirma carkê du cara me karî em a seyarê em em bînin û midîr nahiyê em bînin paqijbînekê bidin kampê bes ne nû wed'ek îs'afî ne wed'ek daim e. Yanî dîa ev tişta henê esas ev hemî ji UN tê xwestin. Lazim UN ser de bisekinî. Belê. Yanî vakê bûqasa. Gelek spas ji wê mamoste Besîm Besîm Dorsin berpirsê Encûmena Kampa Basirma ku tu mirabî.